Selamun aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Temaşevanên hêja, misilmanê ezîz, ez dîsa nola çend meha berê li gundê Axaciyê li mîvanê apê xwe yî Mihêdîn im. Apê min î Mihêdîn li kêleka min e. Li hêla min e çepê jî apê min î Mihemed Xelîl hey. Hinekî di wê de apê min î Mistefa hey. Berî ku ez apê Mihêdîn şorkirin bidim bira ew hinekî di qafî xwe de vizikê kê ji me re çi bêjê. Apê min î Mihemed Xelîl mixtarê gundê Qeplênî kevin e. Em berê çend kelîma ji wî bipirsin. Ka hele ka dirima wî ye çi to ye, ewa bi çi meşxûl e. Ew jî pir tiştekî xweş zanê, di wê sirûcê kî xarziyê kê ye, kî ji kê derê ye, di wê hema hema ez gî zanim. Werge apo. Erê. Erê. Em te bi devî te nas bikin, tu xwe bi me naskirin bide. Ez Mihemed Xeylî im, ez ji Qeplên im, ez kurê Hemî Hemê me. Ez mixtarê Qeplênî berê me neyê niha me. Erê. Awanî el Qeplên li gund rûdinim. Ê zarok çend in ser xêrê? Zarok wala ancax bêj mirim. Di kozan e çi zan me na wayî nişka ve te min digirî ez jî nizanim. Ancax bêj mirim. Erê. Ewa carê xwe ji xwe de raket neyne. Tu sirûcê zaniye sirûc kî xwarziyê kî ye? Kî Tamam ji kê xwe derê ye? da ser xelkê neda ser xwe. Maca xwe tune û tim şopê xelkê ketim. Ê mere mere dua dike Rabbena gfirlî dibe. Berê de ya Rabbî me af bike. Erê Tirk dibêje can sonra canan. Ne? Ê kurikê min pênc in. Erê. Jinikekê sê ne yekê didine qîzikê min jî şeş in. Ê Xwedê emrê wan ger. Werga qey dibê yanzdan. Erê. Û teve min û her du jiniko qey dibê çardan. Ê va dostixê te wa pê Mehedîn e kevin e Xwedê zanê. Em xal û xwarzî ev din e. Bavî xwe xwarzî me. Erê. Erê û Mihêdîn jî ez jê hez dikim. Mihêdîn timî li cem min e, tê cem min. Erê. Min ziyaret dike, ez jî ara sire da digerime cem û ez jê jî îşten hez dikim. Maşallah. Erê. Ê te va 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 kilamê gabî Mihêdîn diwê. Erê. A birê îşev ji me re çi bêjî yanî tu ji kîjanî pir hez dikî? Ê wellehî ku dewrêş şeba bibêje dewrêş xweş dibêje bira dewrêş me re bêje. Dewrêş. Kîjanî dikê bêjî te? Kîjanî bê halê me? Çi were berdê me em ez ez pir yazan ku çi. Me werga nabe na na me kêfî te dibe? Kalem ez kalem ez kalem ez kalem xema min ez kalem dil kal nabiyey. Erê xeme min got ez kalem Te qîza zengînanî lê lê ez tenik halem tê ev qondere îla dîlanîn ez bi şekalem tê ev keras xeftanî melekî kereş xema me jî bi qerpalem xema me jî kaley Erê min got hey çima dile xwe rezîle dibem dila derdê keta Bisekine ez pê taxa baş qefesa va vala tîkalî dilka dilka navê ay dil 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 Erê xema min got êvare la la êva are kulu qertale Rebî aleme sera doxe şêvare Neşala zengariye pêda nale nale şeve payze dirêjin weke sale kurk eve tenikin têde têde navê ne devrike ne devare law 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 ya xema mizale Erê min got tu were bisekine li ber qapiye mala bave me elqiziye qapiye mala bave min nema min nema ne kevire ne hesine dare ji dara dar henare tipîna xwe lê xe wîna xware derbas keciye Her 12 pismama her hefra teresê ba bave tola de derbase gedika ba baye xerbî bel meqamê qîzane cê gilu gazinca ayan eşq mehbeta dilan oynamağa memika sera pirçê tirej gelû gezmega navê malane xema mizale Saz dibe Mihêdîn. Erê xeme min got xema rakeve heta nêlkana sibe nimya şefyane. Neko bav û biram pismam e, min tolê te hizyan e. Bav û biram pismam e, min çira werge bezan e law law law. Ay xema min zaley Erê xeme min got malan bar kirin koçevirê ketin. Lê xemê malan bar kirin koçevirê ketin. Ne qîzikê bekare van berê todan û batura ketin. Xeme min got koçevirê ketin malan bar ke. Hûn e werin min bi koça xelke min î çava ra biteqal ke. Na kûne we na gimizloke pêşê ra bi serbar ken. Na na kûne we na kin xençereke di ser canî min de lêxîne. Cenaze min bi tola xelke min î şeva ra biteqal kin xema min zale. Tişa pîşqopî we. Nefesê min ket. Apê Mihedîn êdî batanajê dike. Nûrê Apê Mihedîn traktorê tekerê xwe xelas bû. Apê Mihedîn zexeliya dikî. Batanaj nakî. Na na dê batanaj dike. Êdî nikane feqîrî emeliyat jî bû. Cara bere em hatin me bi te re me bi te re röportaj kir na na bira qeydê dayê me bi te re röportaj kir. Lê gu paşê em çûne mal rokê diya şina gu apî Mehîdîn got tew dirma xwe xera bûye. Çar ez wan baximê de min qirîz kir ez anco bûm her û nefesa min çû. Nefes çû erê erê apê Mehîdîn. Na berê sewtên bînî zengil bûm her gênca min re heta heta ew re heta rojî bû. Şata tu berî rojî hat ew seda bora ya bû ez mesela. Erê erê erê. Apê tey Mihemed Xeyîl Ha. Bira da arê da ber mihêva yekî bivê. Yekî çîçik zanê. Na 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 kesî. Na na dibê. Ney sazbendim ko ey sazbendim min e bigota. Ya ez qeymişa xoca em nizan. Ew te pirs kes sêz nizan bikin. Em ser em ser deyşê Sirûcê ji te pirs kin. Na diwên va deyşê Sirûcê embara mêran e. A tu temelî vê kanî me pê geynî va ji çi tê ye sewê çi. Temenî xwe ji berê de embara egîtan bû, mêrê çetin lê derketin, peyê ku tenî xwe bere sed siwarî, du sed siwarî didan jê derketin, mêrê Nolê Ebasoxlê jê derketin, Nolê mêrê. Mêrê Nolê Cimî Şêx jê derketin. Efendim Mesolî Mamûdê Feroxli derket. Vana geş kê derê ne dizanî ne werge. Erê lê çito nizanim erê. Mesela pirs ke bê kîjan îş ku ye ji te re giya bêjim. Ê wela anca tu çendeka bêjî ez nizam kîjan. Ê wela Mamûdê Feroxlî ji Qeremix bû, pêşiya malê Dêmo bû. Ebas Oxlî ji Qestûnkiyê bû. Cimê Şêxî ji Elîzera bû, pêşiya malê Kundo bû. Bozanê Cajoxlî ji Mêrza Eliya bû. Kor û Sibî ji Girê ew ê Elî Gor bû, Osê Welê ji Midêbê bû, Botoyê Filey ji Bêsiyê Ermenî bû. Tabî vana yê ku têne bîrê min. Egît hebûn yanî berêz de egît pir derketin. Avê diye te dî dûra ew mesela ke saza hê dibê nizam çûne 92 egît berra dane berê jî embara mêra bî. Ne wargayê. Ji berê de mêr pir lê derketine, egît lê derketine. Talanê xwe mesele dibê çû talan bin ax re vegeran. Bin ax manesi wî alî ferêt ji reqê wê de kê li wir vedigerandin ewana bin axir bûn. Ê egîtê berêz li wir talan vegerandine yanî Ferat derbas kirine jî egîtê xwe ayne. Heta li vî gundî jî yanî mêrfirînekî şebab hebî Bozanê Misî Xeyl hebî ew jî egît bî. Ê ondan sonra hebûn mesele ji Heydan derketin mêrê Nûrê Xeloyî Bişêr derketin di badî wî Hemê Emê derket. Egît ji vî erdî pir derketin, ji Xerabsorê pir derketin. Qiratan heft bira bûn, zarî mîntikê gî egît bûn. Di dilqûçên Ne'letmê, di dawa mil û berêz de hatine kuştin. Di dil gaz bêlî dawa êreb û berêz de hatine kuştin. Yanî egît li berêz pir derketin. Mêlikê Sokranê derket. Pir derketin. Apê Mehedîn te xêr e tu damîş nabîye ya. Nikom ben nexum nikom. Tu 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 bixwazî maşara. Nefesa xwe lêxim tamam e tamam. Doktor min re Ê ew ê ser ser ekranê paşê yew bikine ê me qerertmê kine. Tu tişkî sewr kenekî xwe zep bike apê Mehedîn. Wey va cixara çiqasî yew bîye. Damîşê nabim xocam. Tew damîş nabî. Erê wellahî ez demek hema hema. Erê nêzîkî 60 salî biyaz me dixwim. Ê tu bi cixareyê xwe tu bi wanê dîsa nadî. Kes jî nadim. Bi jinikê nadim. Qey jinik ji wanê şîrintir e. Qey jinik ji wanê şîrintir e. Ma nekin. Ê ma yaş çî mehêdîn tu bê 60 sal. Maşallah. Lê ma îş bikim. Erê. Erê kekê. Awanê erê. Erê. Ovayê wekî din. Tiştî ku Pirs ke tiştî ku me zanibû em ê cewabê bidin î ku me nizobû ji me nizobê ne eyb e. Tabî di wê dewrê re digotin embara mêra de dê yanî niha ew ew şikest yanî çû tabî. Ê walehî. Di wê hesin derket mêrdiqê qediya. Na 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 niha jî mêranî hê niha kî xwe perîşan neke egît dîsa hene. Xwe û zarî xwe ser niga bigirê xwe û zarî xwe xwedî kê namûs daîre sinda ew egît e egît yanî bi tenê xwe bere hezar siwayî dê cem ew egît oxil egît. Erê vê esrî niha de çira? Arli namûsli xwe û kulfetî xwe xwedî kê, debarê xwe bikê, ney derewîn bê, ney faîzci bê, ney durist dizî durist bê, egît e û derê zêde egît e. Çira ne egît e? Wanî Egît ew ewî nefsê xwe kar. Erê, erê, aynen, aynen. Her tiştek bi zemanî xwe bi dewrê xwe re darê. Wê çaxê wanî bû, Xwedê Teala werga egît dan, çi ku werga û egîtanan tune bûna, dikê nan berêz de tune bîya. Tema dihatin pezî wî dibirin, Kon di pêçan dibirin, taş, dolix heta bi hîzê rûn dibirin. Malxweyî malê jî dikuştin. Digo apekî min digo, got jinikê bi destî zariya digirt, bi kor û poşman vedigeriya dihate deyştê hate mêl me ket. Yanî ew ê wanî ew in. Ê Xwedê Tealan jî ew egîtana dan. Sirra Xwedê bû berra dayekî yoxsa ma mimkûn e însanek berra hezar însanî de ne mimkûn e. Quweta Xwedê ev vê rabû. Îlhama Xwedê ev pê rabû lema werga dikirin. Yoxsa însanek çiqasî fêde bê, çiqas di vî gundî de kî fêdê win em didiya berdinekê wê têr lêxin û berdine. Wanî yanî gî bi emrê Xwedê Teala werga pê. Ê niha jî wanî bû hêşti. Ê va meraqê te tu dewî maşallah vixwaza gundê Sirûcê heyê kî xwarziyê kê yanî çê xerow te hema hema Ne giyan ne giyan pirreka zanim tişt gî meraq e Xwedê Teala însan werga çêkirî ku çi da meraqa xwe hebe wê di wê derê de bi sêrigê yanî. Mesela Mihêdîn Nasas meraqa xwe lê heya dawiyê darê însan hê her tiştek mesela bi xwendinê qafî xwe dê ser lema dibê doktor Darê hiqûqê diqeyînê dibe hakim û sawcî û abûqat ku meraqa xwe tune be na nagê ew ê xwe. Xwedê Teala însan werga çêkirî tê alimî tu ji min çêtir zanî. Însanek çi meraq bikê wê Xwedê Teala bi wî gînê. Dema dibê talib ne wacib ne. Kî talib bê ewaya wacib dibê. Va îşanayê wanî ne. Erê a wanî kekê min. Xwasî halê xwe erê. Ya Apê Mihêdîn gava berênza ji qala behsa dawekê kir got sala 1967. Erê. Em nizam daw daw pir jî kevin nebîye meriv pir naxwaze qalê jî bike. Ya eyb e te wê şorê bike na 65 de ew tarîxa. Erê. Feqet Mahîr û Din û Şedad bi hev dikeve deştê Sûrîcê giya aylak. Erê. Bira yek li cem te haşe qisake yaxlî ji tî dinayî bi şedêd re bikê ya meta tê li şedê de ya xwişka tê li şedê de ya dotmameke tê li şedê de tî biqeherî. Erê. Yek li cem min bi dina re bikê ez jî mecbûr dikê biqeherim. Çi ku em bûne goşt û dirnaxa ji hev ne em giya aylak in eyb e yanî ew şora pir merihê Warê bisekinê bi îşedadî re ew be sîlahê xwe didim me kanim piştê dim çi ku bi min re pirê li giyê xwe ew ê xwe hene bî di naydim bire îşedadî lê ew ne şi din şedad diye tiştek tine em bên deşta Sûrîcê û baj û kî jî beraz e din jî beraz e şedad jî beraz e pî jî beraz e. Mana berêz? Maniya berêz ê dibê heft omaq beraz heft eşîre tê dane di vê deştê gî beraz e. Erê. Li hamber mil beraz e, li hamber êreb beraz e, mesele bêsk ne beraz e. Hema din beraz e, pîj beraz e. Hinek dibê din û berêz na ne wergo ye. Din jî beraz e, beraz, berazoxlu beraz e. Erê. Wanî net. Ê şêxiya tê hene ewana? Ê şêxî hene, şêxgî ne beraz in. Şêxê berêz hene. Mesele şêxî Qeregêçî û Qereşdaxê ne beraz e. Hema şêxî me yî Kobanî û Sirûcê beraz e. Erê. Erê. Awanî. Ox şedad az va birê hev bû ne Xeyl dibêje. Mihen Xeyl pir şeba dibêje xwe. Tu apê Mihemed Xeyl hûn çi ev in? Ez û bap Mihen Xeyl em xal û xwarzî hev in. Bavî xwe xaletiyê min e. Em pisê pismamî hev in. Em dostê hev in. Em çûkî de bi hev re mezin bûn. Ez jê hez dikim. Tî mezinî ya hî mezin e? Ez 1962 me, Hemed Xelîl 1966 e. Ku ney giran bê ez konim li kolê xwe kim bime mal î giran e yan ya ez ser xwe me seyda. Êkekî min ê la seyda ez ser xatirî te simêrekê berdim. Ser xatirî te seyda. Erê xoca. Ê xocam binê ez heqaretê nakim şehde vay. Ez herêm naxwim. Ez heqaretê ti kesî nakim. Heqî qûla naxwim. Heqî îşçiyan naxwim. Ez faîzê nakim. Teve zarî min. Teve bav û kalê min. Bavê bavê te xoce û qeyma alim min miftî bû. Bavê min xoce bû. Binê bavê min xoce bû. Kalekê min Reşîdî Mehmê Hec Hesen we digo Hes me digo Hes Edûl. Pê re bira bû. Ji ser wî ve a binê kekî Mihan Xeyl dibê ku ez çûme mala wan e. Em dewam ana halê ya darim tên pîrê Îso dibînim dibê tu Mistefay. Ez dibê erê. Lê dibê ka şêxo, şêxoy bê nan û xwe ye. Şêxo apê min e hînî sax e ser nakevê. Em got wele apê min Receb, bavê min î Sibhî, Receb xezûrê min bû. Wano rehmetî bûne. Şêxoy sax e yaşli bî. Na dibê vê re bibê bê nan û xwe ye. Cem me bû dibê. Awanî seyda. Ê tu ji nû apê Mehîdîn tiştekî zanî? Nizanî dengbêjiyê tu zanî? Êla seyda eva tiştan nizanim. Ew çi ji min pirs kî ez zanim. Xwedê ser razî bê maşallah. Xwesî ku zanibim ez ne dengbêjim. Ê ez nizanim. Ma Mihemed Xelîl jî sên dişand seyda. Ema ema yekî Binê Ehmed hev ya wê tê çerpande ez nizanim. Ehmed. Çêlik mêlik ola. Seyda duyê cem seyda hê. La kekê vela. Lêke lêke lêke. Eskê çi bi? Tu bilûrê zanî lêxî. Erê. Bilûra te tune. Hê ez nikarim solix teng dibê. Tala min ra wingî kal bûne. Ê erê ez xoca hez dikim. La dikê çi dikê milet min bikenê. Go were li bê mal ez û tune li bê mal. Hawar. Go ez derdî te nexweşî navî ciyada me bê mal. Were li were li bê malê te me li bê karê te me li aşiqê te me were li lê lê. Leyla mecnunê te me. Te vekir te pêşi vekir. Kul belaya ta min ez te me kul belaya ay were ser me beşinci mertebe were ser me Erê migay belkî xaya sidê xoce felekey Erdaylê kuleyê mêrê mewteyê mêrê vê mirinê rabe li ser min dest û pey min werine ber min diloy diloy Lê kuleyê ez û tune Zalimê me Aya şika min de heta yanî min rê îro min digo belkî dileke Aya zalimê me welam nizanibû dil didine Erê dil li va telonka ya baye xerbê sîka zinaray li sere Aya dil li ba minî bi kule bibirîne sêpa Are derdane qijlaxe girtiye li demine diloy diloy. Me digoye maşê hemî aybey xelkî minî şebabî navgiran zabitê bêsne çawişê zeytê ê qeregoley navkelê keveran kêlekê hemêliyan bejnî sewayan to bixe Xilxalan fereh û meraqa dilê min e dilo ay dilo Kul û belaya ez bi ayane te dikim lê lê tu çiraya serî xwe re nakî li min e te piştê xwe daye min e. Te devî xwe da dil min ey te qehra dinê alemê nema kire zikî min ey te derdeke peyda kirî can û cigerê min e sibe. An û heta nêvare Doktor Hekîm me ra nabine li ser min e diloy diloy. Lê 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 sebema canî min e lê Kul û merema li ser dilê min e lê Lê kule wele zûtine sivar û heta nêvar Re doktor hekîm ra navine li ser min ey. Erê doktor hekîma kaxet û raporê min dane min ey. Bigo dermanê te je me tine dilo. Alime wele dibi gundî meymar şewitî ez û tine. Çikiya, çikiya. Were ma şahemi aybe dixwazime te nadine min e. Tu were em destê xwe destê ev dikin em herin wele ji xwe re deşta sirûcê tim birevine. Ku werne sirûcê werne pêşiya me bêwin çi ev din em kerin derbas kin şîşa hêsin duza soy. Sûriyeyê ê go ne me bê em xwişk û birayê hev din e û nê weka hev din e me bê bavê me yeke dayikê me didin e wêl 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 ê. Xoro te bire neherim. Kulu bela zutine le le zutine kulu bela Di vî gundî meymar şevitî de ez û tine îsemî te yeke qeyser didine yeke dîna yeke sînan ley wela yeke dine Erê ba gundî me çi qasî mezin ey Bigerime li ser û bin ey kar û îşê xwe terikandine piştê xwe da ane berî dîwaran şora min û te dikin ey. Lê megre te ne mere min e jin ey tu were destî xwe bide destî min ey em e qutkin xetê aleman zalim ey her di şevê hêsin ey. Erê kesî gon çine ye çi tevlane ye ji kuda tên ji kuda darin ey tu dengê xwe meke cewab li min ey ez e bim her di xwişk û biran e ji ber fesad û nerinde gundî meyma mar şewitî le le direvin ey erê koxo sûretê we mezemî ji hev nabî ey ez e bêm babî me yeke dê me didin ey Kul û belaya ku dîzayna nekirin ez ê bim xelkê alem na ji me çi dixwazin ey vaya qelendaya min e heft salan e ey moşa hemyayî bê ey fereh û meraqa dilê min e dilo oy dilo oy. Xalo ne xocam nefesa min qediya. Nefes qediya tu nerê erê. Maşallah xweş bûye. Çend kelîmê ji me re bêjî em êdî êdî xatirê xwe bixwazin. Tu xweş dibêjî. Ya tu sêz nizanî tu tu şûrê xweş dikî. Te got em xwarzî încirliyê ne ne we? Na kalikî Mistefê Reşîdî Me'mê û Miftî û du xwişka xwarzî încirliyê malê Hemî Şêxê ne. Nerê. A biranê wan e. Xwarzî încirliyê ha. Erê. Erê kozeke wan jî Evdela Îsê, Îse ji vî gundî bû. Ew di xwişkan. Erê malê Hemeydê bû. A. Damîş nebû vêxist. De de em xatirê xwe bixwazin tu damîş nebû min got te cixara xwe vêxist vêxe. Rehme li miriyê we giya bin înşellah. Em li mîvanê apê Mihêdîn bûn. Sohbeteke me yê xweşik hebû. Înşellah hûn jî newê zehmet destek bin. Însanên hûn jê hez dikin. Xwedê ji we razî be înşellah. Zana wan her dî şebab in ê welêt in. Xwedê kêmaniyê xocê nolê we nedê. Di televîzyonê de tu rî sirûcê giya spî dikî yê te jî egîd li xiya ke. Xwedê ji we razî be. Radibî hedîsê şebab didî mislimana tişt ne ji te pirs dikin em di wir de wê feysê xwe disekîn ere ka xoce dikê çi cewabê bide em nêrin on nimarê cewab dide em bi te pirekê xweş in Xwedê bi emrî te re be Xwedê kêmanî te û we her di xocan nede Xwedê ji we razî be sax bin. Xwedê ji we razî be. Canmêrê Qemerê Mekaskî ew jî birakê me yê Xoce yê, me lehengîn Xocê gere gewrê ye, Xwedê jê razî be. Kurê Hec Mihemed e şebab zanim, nas dikim. Rehme li miriyê we giya bin, emaneta Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we giya înşellah. Ser rehî me re hatin, Xwedê û pêxember ji we riza be. Înşellah em ê carine din jî wanî cemaeta çêkin. Em ê sohbet ne hîne ji van mestir hîn ji van dirêjtir jî. Îzna Xwedê, îzna Xwedê. Mala we ava be înşellah. Ew bikê. Hûn her hebin înşellah. Xwedê emrê we dirêj bike. Xwedê bi we re be, Xwedê bi emrê we re be. Bimînin xêr û xweşiyê de. Amîn.